Li bajarokê Girkê Legê yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve Rêveberiya PYD'ê gujme û tibabek din li ser welatiyên Kurd nexasim xwediyê patos û deraseyan sepand. Ji dereke taybet ji nava bajarokê Girkê Legê ji dezgeha ARK'ê re taybet ragihand û nexwest navê wî were eşkere kirin ku Rêveberiya PYD'ê 50,000 lêreyên Sûrî li ser xwediyê deraseyan ew jî di dema hewl didin madeya mazotê bikirin sepandiye. Ji derê li ser zarê xwediyê deraseyekê da zanîn ku dema pilêta kirîna mazotê bi dest xwe ve xistiye da ku 600 litrî ji madeya mazotê bikire, li cihê kirînê dît ku bi bê dayîna 50,000 lêreyê Sûrî nikare mazotê bikire ku ew 50,000 wekû bac hatiye sepandin û destnîşan kirin. Bi bê wergirtina pilêta kirîna mazotê xwediyên deraseyan nikarin mazotê bikirin û di dema kirînê de ew pere têne sepandin. Heman jêderê tekez kir ku yek litir mazotê niha li Girkê Legê bi 50 lêreyên Sûrî tê firotin û her kesek pereyê sepandî nede nikare mazotê bikire û bi dayîna bacê nirxê yek litir bi derdora du carî li ser xwediyên derase û patozan radiweste. Li aliyekî din li herêmên Cizîr û Kobanê yên Rojavayê Kurdistanê biryarek derbarê kirîna genim û ceh ji cotkaran derketiye ku cudahî bi 30 lêreyên Sûrî navbera nirxê destnîşankirî yê PYD û rejîmê de heye. Lê ji ber nerazîbûna xelkê Rojavayê Kurdistanê, rêveberiya PYD 10 lêreyên Sûrî zêde kir. Tevî wê yekî jî nerazîbûn berdewam e û banga wekhevîkirina nirxê bi yê rejîmê re tê kirin.